Kehreba Niştîmanî zêdebarî ku li seranserî herêmê taradekê lawaz e. Lê weko beşek ji dukandarên sînorê qeza Amediyê dibêjin, ew demjimêrên kehreba niştîmanî heyî jî pareyekên wê çend car hember heyvên borî ji xwediyên dukana hatine wergirtin. Ev di demekî de ye ku em di barûdoxê qeyrana darayî de dijîn û hikûmet jî her bargiraniya li ser milên xelkî zêde diket. 25 dînar vê gavê. Wehdet li karebê berê nûke 25 dînar re bûn. Vê gavê kîre 130 dînar e. Teqrîben pênc cara heta şeş cara hind ya zêde kirî. Nûke her cara meselen 4000 tadan 5000 ya karebê. Vê gavê 15 16 hezar tên yanî çar qat pênc qat tê lê kirî. Barûdoxekî qeyranî de lazim e hikûmet harîkariya xelkî biketin. Ev ez dixwata de xelkî zêdetir lê kirî û kardikirinê ser barûdoxê xelkî yê hatê kirin. Girankirina bihayê karebê bi taybet yê bacê kawdanekê wisa da li ser hawlatî ne şayisteyî wê berxwedana hawlatî bû beramber hikmetê di vê qeyranê de. Di vê heyvê de ez bêjim gelek pitir bû yanî bêjin du sê du qat sê qat yanî pitir gelek rêjeka pitir hatiye ji heyvê dî. Rêveberê Belavkirina Kehreba Amediyê ji derbarê zêdekirina pareyekên kehrebê wiha dibêje. Ev biryareka wezaretê bû ku derketin ku ev pişikdarê me yê bazirganî her wisa yê zîraî û her gel pişikdarê dî yê hikûmî ku ev rêje henê hate berzkirin ya her yekeya mezaxtinê û karebê beramberî wî ku ji me wî parê hatiye diyarkirin. Rêje geleka bilind bûy. Lê ev e biryareka wîzarî ye. Erê biryara derketî bû bazirganî ye û zîraî ye digel hikûmî. Giraniya yekiyên kehreba cihên bazirganî bi taybet wekû hewlatiyan dayne diyarkirin. Dê kartêkirina xwe hebî li ser barodûxê hewlatiyan bi giştî taybet xwediyên dikana. Lewma jî dixwazin ku hikûmet pêdaçûnê di vê biryarê de biket. Çunkî hin dukandar hene pitir ji 100,000 dînara bihayê kehrebê dayne. Nihat Ûremarî NRT, Qaza Amêdiyê.